Zebûra 18. Serwêrê sazbenda ra. Zebûra Dawidê evdê Xudan. Kîjanî xeberêt vê stranê eşqî Xudan stra, li wê roja ku Xudan ew ji destê hemû neyarêt wî û ji destê Şaûl xilas kir. Ewî got. Ya Xudan, ez te hez dikim, qewata min. Xudan e zinarê min, kela û xilaskirê min. Xwedêyê min, qeyayê min. Ez xwe didim bin siya wî. Ew e mertal stiriyê xilasbûnê û stargeha min. Hewara xwe Xudanê xweyî pesin tînim û ji destê neyara ez xilas dibim. Xumama mirinê ez girtim, lê yê wêranê ez roda birim. Zincîrêt goristên li min weliyan û telekêt mirinê pêşiya min girtin. Tengasiya xwe da min gazî Xudan kir, hewar gaziya xwe Xwedê xwe kir. Ewî ji paristgeha xwe bihîst dengê min, gihîşte guhê wî ew zarîniya min. Hingê erd lerizî û hejiya. Hîmê çiya derizîn û leqiyan. Çimkî Xudan rakiribû hêrsa xwe. Ji bêvilêt wî dû jê kişiya. Ji devê wî agir alav, kûrêt êgir ji wî pekiyan. Ezman tewand ew hat jor da. Ewrê reş bû bin piya da. Xêrûb siyar bû û firî. Ser baskê dibê ew sililî. Terîstan xwe re kire orxan. Avêt terî tev ewrêt ezman. Her çar aliya va jê re bûn xan. Ji şewqa wî teyrok birûsk ewrêt wî va derbas bûn çûn. Xudan ezmên da birq veda. Bi teyrok û birûskê yê herî jorin deng veda. Tîrêt xwe avîtin neyar bela kirin. Birûsk şandin ew tevî hev kirin. Binê bera hatine dîtinê û hîmê dinyayê hate kifşê. Xudano ji wê hilatina te gava derket bayê bêvila te. Ewî jor da dest avîte min û ez girtim. Ji kûrayêt ava ez derxistim. Ez ji destê neyarê min î zor xilas kirim. Ji yê dijeniyane min ku ji min zortir bûn. Roja oxirmê giran da wan girt pêşiya min. Lê belê Xudan bû piştovanê min. Ez derxistime fireyê xilas kirim. Çimkî ewî ez begem kirim. Weke rastiya min Xudan da min. Ez xelat kirim weke paqijiya destê min. Çimkî riyêt Xudan min xwey kirin. Neheqî nekir, ji Xwedê xwe dûr neketim. Çimkî ber min bûn hemû qerarêt wî û min xwe dûr nexist ji qanûnêt wî. Ez li ber wî bê leke bûm. Neheqiyê de hevzekar bûm. Lema Xudan da min weke rastiya min, ku dîna xwe dide paqijiya destê min. Tu amina ra amin î, bêqisûra ra bêqisûr î, paqija ra paqij î. Hilekara ra didî weke kirê wî, çimkî tayê merivêt ketî tu yî, lê çavê kubar babax nimiz dikî. Belê, yê çira min vêdixe tu yî. Xudan Xwedê şeva min dike ronayî. Pê te ez hicûmî ser ordiya dikim û pê Xwedê xwe ser sûra ra bonz didim. Riya Xwedê kamil e, gotina Xudan xalis e. Ew mertal e bona her kesê wî da sitar e. Belê, kî ye Xwedê pêştirî Xudan? Yan kî ye qeya xêncî Xwedê me? Xwedê ye yê ku min qewat dike û riya min bêxem dike. Piyêt min dike mîna piyêt kara xezalê û min ciyêt bilinda dide sekinandinê. Destê min hînî şerkirinê dike û zendêt min kevanê sifir ditewîne. Te mertala xwe ye azadiyê da min, milê te yê rastê girt pişta min. Berbihêriya te bû bilindbûna min. Fire didî avîtin tu gavêt min, ku ne lokimin nigêt bin min. Pey neyar ketim xwe wan re gîhand, venegeriyam heta koka wan qeland. Min erdê xistin û nikaribûn rabin. Û ew ketine bin piyêt min. Te bona şêr piştek min da girêdan. Ew ê di ber min rabûyî ew kirine binê min. Te rev kir nav neyarêt min, koka peyketiyê dixa min anî. Wan kir hewar, hewarî nehat. Xudan kirin hewar, lê wî cab neda. Min ew hêran mîna toza ber bê, mîna heriya kûçê wê de avîtin. Ji şer dewê cimetê te ez xilas kirim. Ser miletêt xerîb serwêr kifş kirim. Miletêt min va nenas bûne xulamêt min. Ça bona min bihîstin wan gudarî li min kir. Xerîb ber min xwe ta kir. Qudûmê çokê xerîb şikestin, ji qesrê dixa ricav derdiketin. Xudan sax e, pesnê qeyayê min bidin. Bira bilind be Xwedêyê azadiya min. Ew e Xwedêyê ku hildide heyfa min. Milet jî kirin bin destê min. Ez ji neyar xilas kirim, ji xêrnexwazêt min bilindtir kirim û ji destê zulmdara azad kirim. Bona vê yekê, Xudano, nav mileta de ez ê te bilind kim, eşqî navê te ez ê bistirêm. Tu serketinêt mezin didî padişê xwe, tu aminî hindava kifşkiriyê xwe, Dawid û zireta wî re heta hetayê.